Merivkî sakîn bû, pir hêrs nebû. Car car hêrs dibû de em me re henek dikir. Pir bi henek bû. Car caran mal de me patates çêdikir. Diçû min re digot pere min re kola bîne. Digot pere min tu bide. Pere min tu ne, digot na tu bide. Ez diçûm min digirt me bi hev re dixwar. Ew va, wî birayê xwe Umer ne rokî li hev dixistine, ne pev diçû, ne qewxe dikir. Çû heta heft salî bû. Heft salî çû ez pênc salî bêş li cem min xwend. Hetanî ew bêş li cem min xwend jî 11 salî bû. Ê bi kêleka min radiket cî dikirim. Digot ana digot destê xwe bike nav cî min ez radiket. Min dest xwe dikir nav cî, bi piyê min digirt û radiket. Umut 1996 an de bîstê berfimbarê rojekî saet ji donzdeh nîvroyê 40 derbas bûn tê bîra min. Gundê me gundekî çiya ye. Tekman kesê dizanin nav welatê Tirkiyeyê de em ciyê bilind wê derê ye. Umut roja bû ez hînê çûk bûme. Lê min her gav ji dayika xwe re min digot va Umut çaxtê werê dinê. Hat mizgînekî da min e top dilîst ber derê. Got Umut hat dinê. Navê Umut kê apê wî ji bavê wî biçûktir. Hînê Umut nehatibû dinê. Digot min xewekî dît. Di xewê de ji min re gotin ji we re kurekî din dibe, kurê birê te dibe. Min navê wî lê kin Umut, ew ji we re dibe Umut. Xewê de aha jê re hatibûn gotin. Zarok eynî ama Ümit navan da değişik insan bû. Gerçekte değişik bû. Gava di ji derda dihat, qêrandina wî, hareketê wî değişik bû yanî ji me re. Ewladke eynî ama ew her değişik bû navan da insan bû. Ez xwe Ümit qet çi bêjim nizanim. Ümit ez gêj kirim ez çi bêjim. Misal rê qapandibûn, pir kes nedat me diçû. Heval mevalê me hebûn em me di bilîst de me diçû xij dikir. Her bi kêf bû yani bir coş bûn em eciz nebûn yani uça ew li cem min ba ez pê eciz nebûm. Mekteba xwe de jî pir efendî bû. Ez rû diçûm derî toplantisiya wî öğretmenekî wî jel hebû. Min got Ümît çi ye? Got Ümît pir zehf baş e. Got cara ez tehm nebûme jî. Heta got yanî cara min nediya ew dengê bilind keniya wî sadece ew tire yanî. Meriv zane kene diranê wî dixwînî. Ondan sonra got qisedana wî pir narîn e yanî wer qebe qise nake. Got ez ji wî qediyê pir zêde jê hez dikim. Ya ez bi şexsê xwe aslen ji maçê hez nakim telefon pê tune. Hema wî pirs hez dikir. Tu got ez terima hatiya xwe maçê sê dikim. Min got here. Yanî formayê wî digirt, atliya wî digirt, lepkî wî digirt. Yanî ji Beşiktaşê pir hez dikir. Ama yani qet çekilmiş nebûm yanî çi sira min çi derdê me bû min jê re digot. Yani min qe jê re nedigot abî jî yanî boy min qe min re abî nebû boy min ji min re heval bû min re dost bû. Yani mesela sıkıntı ki me min jê re digot. Alîkariya min dikir, çözüm kiran min da, kiran min da. Me re sona xwe bi hev re ev dikir, hel dikir. Em wer bi kêfxweş bûn, wer bi hev re em mutlu bûn. Ümit yani pir başka bû yani birayê min ê mezin jî hebû ama Ümit boy min pir başka bû yani hezkirina wî hesreta dilê min de yani pir boy min başka bû. Aviyê min qe bi hev re ew nedikir. Meriyan re xeber nedida. Pir merivekî temîz bû. Henek dikirertin. Me dikenand. Ez, Bîrkan û ew odekî de radiketin digot. Pir bi kêf bû. Her tim min re digot weke terim Enqere da wextê xwe niya sonra. Te mîtînga Etanayimê rûyê me ku pir mezin dibin. Wer heya dikirek tişt. Lê roja ji gund hat, ji gund ha xatir ji min xwest hat, ez wê rê pir giriyam. Ez wê rê zaf giriyam li derê camiya mele îro hat cem te li demê mele. Mele got xel tere terê diyê wan şad be got tu jî digirî. Min got mele min got em îsal him ji min re pir xebitî. Min got tere qurbetî. Min got tere qurbetî ye loma digîrim. Wî jî got ana got negîre got ez terim car têmî. Got terim car têmî. Ji min re pir xebitî. Îsal her xebitî giha çinî. Zevî çinî. Ji havîn bû xwe dan da. Nexwazînek şert min re nexebitiya. Xebata kar min re bûye kurd. Ez wê jî bi te çi bikim? Genc bi xort û dengê de şewitî niha ku ez unîversîtê qezenc kim ez ê bibim merkî mezin ez ê aha bibim ez aha bikim dilê her tişt dişewite. Xwedê Teala îşte pê re miyeser nekir. Sebê van jî nehişt. Miyeserkirina bi Xwedê sebê van nehişt. Ya Xwedê. Ku ez alî siyasal daha zêde dixwazim. Ez dikarim kî li ser mafê mirovatiyê li ser ew kê ez bixebitim. Ku ez ê ber bi siyasalê ez siyasalê dixwazim. Enqere siyasal dixwast lê dîsa jî were nebû. Yildirim Beyazıt siyasal hat. Maliyê ew kir. Pir bi şa bû, pir bi kêf bû, pir bi xweşî bû. Têl kir got ez got ez werim Enqerê em hefteyekî pêştir Enqerê bigerin. Got lê dayika min bavkê min bavê min divênê piştî cejnê here tu dikarî ji min re ew bikî. Bê bira Umut werê tu ji wan re wan re xeber de. Min got belê birazî. Min ji Umut re min diya wî bavê re got me Umut werê cem me çend ro Enqerê bibîne bigere biran çav bibe em hev re bigerin. Umut hat piya bû got apo zanî ez bo çi hatime? Min got çi got te sozekî ji berê de dabû maça Beşiktaşê got sibê bi Gençler Birliği re bilîze ku em herin. Çend zarê xwe gişt eynî çimkî ez hêtimî mezin bûm ya. Min pir min diya xwe nedît. Min qe zarê xwe cara nehişt min got bila zarê xwe ez şewqeta dê min nedî. Min pir zarê xwe hez dikir. Me du caran nivîsî heft cara ji kaxiza xwe qeleşand. Car ew ji min re nedigot Amed, digot Nîgar ez terim Enqerê, Enqerê. Ez li Enqerê dixwim, ez Erzûmê hez nakim. Apê min were ez hem cem apê xwe. Derdê wî Enqerê bû ama xwîna wî jî Enqerê de rijiya. Her hayalê wî dike dilê wî de ma. Kî zanî ew çiqa hayal dikir, tu çû Enqerê. Artıq ez li Enqerê dixwînim, ez terim. Ji min pere dixwast, gava min digota îro tune digot nîgar pere bide min digot. Welle digot ez qezenc dikim bax ez görevê didim digot ez îlk meîşê xwe tim didim te. Çû Enqerê yanê min digot Ümît min digot ji vira vira çer Enqerê ji were çimkî apê wî Ehsan wê derê bû. Heta min got ji me re dir lê mêzekê yanê were jî qedê wî de şube tune. Bi hev re tişt dixwar. Yanî ez me tişkî bigirta min bê wî nedixwar, wî jî bê min nedixwar tişkî. Bi hev re digeriyan em rê de em diçûn em dikeniyan, qise dikirin. Ban min dibir wî min dibir okulê meytebê min da danî tev diçû malê. Îşte em okulê datin. Digot te îro çer bir okulê te çer kir qet tişt bû kes çer tişkî lê je nayê lê pir qisxanç bû yanî. Ewil min got tişt nabe ya telefona wî zaten bozuk bû. Min got tişt tune înşallah. Rata wî min da dizanîbû tişkî awram de hebû. Min hîs kir zaten. Min got înşallah tişkî nebûye dîsa. Ama min dizanîbû miriye. Were. Tabe giriyan, pir giriyan. Min gazî bav min kirin doktora gotin bo tena sonuç gazî kirin bav min derket giriya em da giriyan ter edlî tipê me xwe negirta. Em herhalde pir ketim nav kar û barê dunê. Min zanîbû mîtînga aşitiyê li Enqerê heye. Ama wî rojê di bîra min de tu bîra min çûbû. Belkî nav rojê de ez biketa bîra min yan jî hevalekî yan jî li ser medyayê li ser sosyal medyayê min tiştek bibîsta belkî ez jî diçûme. Zêdetî ji ber bi çûyînê bû niyeta min. Anka ez îro dibêm ez diçûme herhalde. Lê wî rojê herhalde belkî bi olîdarî û ewkî divêne qeder yan jî bi bawerî divêne qeder belkî qedera me de çûyîn tune bû. Ez sibê zû rabûm ez piştê me wem teştê bixwin piştî nûrê jî min û Umut dihat ofîsê serdana min ez û wî rûniştin. Min û me roja berê îşte me xebera xwe kiribû yek. Ez rabûme hev ser medyayê min dît ku Enqere teqin pey wî re telefon hat. Min îşte telefon yek du du sê her kes heval li hev dipirsin. Kesê nas û dost çi bû li Enqerê teqînekî giran çêbû. Newroza Nûrî min got ez ê bixwim pir jî birçî bûm ew kê xanga min ji der dihat min dî ji min re got got abla got te dî got Enqere xirab bû min got çima? Ku lê bûn vê teqiya ku di 40 heb mirine. Hata wer ku ez wer qêriyam daha îş nebû. Qîzê min got min kê re min got têl evkê Yehsan ke hala va çelî min têl Yehsan min Yehsan yekî din re qise dike. Min got têlê Umîd ke hata têl kir têla Umîd wela şmiş nebû. Îca min têlê lawkê xwe bûse kir. Min têl kir min got bîne min got vê bombe li Enqerê teqiye min got çi heye Îhsan û Umûd hene tune. Got ana selamet e got tişt tune tune ev pê hesiye ye. Bîlen pê hesiye kî werbiye nizane Umûd nav de heye tune. Ez wer giriyam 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 pir giriyam daha. Zekir Îhsan têl kir got ana got ocaxê me kor bû. Destên bavo maç dikim silav û xuşk û bira Dayî dûrbûn dijwar e doza welî ti bîr nakim Dil dixwaze vegerim çi bikim nikarim. Burası se em rabûn ez û diya wî ya qîzê min got rabe min got here Enqerê. Mîze kir bavî têl min kir got ana got porê Umûd qe sipî bibû Îsa bû. Min got la porê Umûd qe sipî bibû min got Umûd piçik ye Umûd porê qe sipî bû. Wexta got min ana miş kir. Mîze kir jin jî hate to min dî jinika ye got û cenazeyê Umûd di nav cenazan de dîtine. Ji hev re got got û deng hat. Çi da min li xwe xist ez giriya îşte. Min pir li xwe xist yan nav çavê xwe min çokê xwe xist min sîngê xist. Min diyar girt em çûne ew çûne Enqerê li Enqerê mîze em çûn zarok gel were mala wan tijî ye mala Yesa tijî ye em giriyan zarok gel min re giriyan sibê zû şevê re gel rabûn çûn ka tertîpê edliyê çûne hinkî sekinî Yesa hat min got Yesa me bibe Yesa hat wexta ez û diyayê girtin çûn em çûn ber tîpê edliyê mîze lawkê me Ehmed hat. Got ana got me îma pêyanî em gir dimirin. Got min got amena min got Xwedê Teala rokî me der rokî digire. Got me cenazeyê Emû dît. Wada got me cenazeyê Emû dît. Way çav. Em pir kotî bû. Got da me anî me li xwe xist em giriyan xeyal kuştinî hat. Heta ra dudiyan ra sisiyan jî yanî navê Umûd bûye hep Umûda me hebû yanî. Ez got bin çav de. Çimkî weqa însan cenazeyê wan derketin son pêş hema. Artık me got înşallah nav wan de nene ya weqa Umûda me hebû. İşte em dawî DNA testî jî min girtin. Em çûn artık dîsa jî yanî qenaeta min nedişûn digot sax e. Ya min digot va nene xwesek însan çû der neketî va ji li wir e dawî de derket heta me çû du dor min xwî dî me nas nekir ew bû. Çavên me lêrî qetiya İşte bu sibê em çûna adlî tipê. Em ber der adlî tipê em pênc deqe falan em rûniştin. Apê me hat, apê me got işte em jî giştik rokî dimirin. Got Ümît heye ama artık tune got. Me got çer yanî? Got me cenazeyê Ümît dît wer got îşte. Ji wir çûme em giştik wer perîşan bûn, em giştik giriyan, em giştik wer sankî ji dilê me wer tişkî qetiya Ümît. Ya da yanî ümîda me tune bû dinya. Çer bû yanî di wî rê de rêça aştî û azadiyê de Ne şehîdê ewilê ne jî dibe şehîdê dawiyê. Va mirina bi şeref jî em pê serbilind in yanî şehîdê me dawa me şehîdê gelê me ne şehîdê me tenê ye şehîdê hemû gelê Kurdistanê ye hemû gelê. Hemû qelbê gelê Kurdistanê de ye. Ji bo doza xwe, ji bo aştiya gelê Kurd, aştiya hemû însaniyetê wî ruhê xwe da di wê rêçê de çû. Çima çûyê jî nizanim yanî. Ez heta çûm Enqereyê jî min digot gözaltiyê. Ama sıra gerek o gözaltî nene artık seça hevcina zemaneyê. Ez û çavê min got artık bira perça nedime, bira barî sax bidime. Ez dama xwe nedî ez çêr bûme. Ez çêr bûm jî ez nizanim feroyê. Bira cihê min ba, bira cihê min bimiraba, bira qelpirêzî bikira, bira nav cihê xwe de bimiraba. Bira bi gula kafir neçûba, bira bi aciyê neçûba. Ew aciya wî şev û roj min re ew aciya wî tê ber çavê min ez û hayal dikim. Ez ê macera çer çû ket werê, kî bir çû werê, şa bû çû ket govendê, çû barişê. Çima hat kuştinê? Ez şev û roj artıq qafê min yanî psîkolojiya min bozmûş e gerçekten. Min dayê xwe şand xwendinê, min defter û qelem kir çenteyê wî şand. Min bombe nekir çenteyê wî neşand, min sîleh neda desta neşand, min qelem da destê wî şand. Ez çi bêjim artık? Ez nikarim ez çi bêjim. Ez gêj bûme. Hevalê giterin okulê, çenteyê wan gil piyê wan e. Ez tême mala rûndinim digirim. Ez camê mêze dikim. Ez vê manka bihar tê, xelkê tê mala xwe, ümîd tune. Ez çê bikim? Cemaetan de ciyan de giştik divê kî bi dîn, bi vîcdan, bi her tiştî şehîd e. Yanî bi gotina mêzekirina min jî Umut şehîd e, şehîdê welatê xwe ye. Bedela ji bo aşitiyê de ew jî li her tiştî pêştir e. Yanî pirê kesan got şehîdê Kurdistan e. Em jî wer dibînin Kurdistan welatê wî bû cihê te de dijî wê derê bû. Em ê ji wir şûnda doza wî dişopînin. Ewa pê bawer kiribû azadî û aştiya gelê me. Ewa di wî rê de şehîd ket. Em wî dozê dişopînin. Em li pê wekî din jî li pê kî bûye sebeb vê olayê li pê wî ne yanî edalet hetanî cihê xwe bibîne em li pê vî îşê ne. Yanî dawa wî rêça wî rêça me ye. Em vî rêçê jî tu car terk nake yanî. Eger viyan vî olayî kî çêkiriye Xwedê înşallah mala wan jî xirab kê, cigera wan jî perçe perçe kê. Em vî saetê şûna qe nikarim tişkî jî bêjin. Zaten nikarim tişkî jî bêjin. Em bi tişkî bêjin jî zaten em zulm zulm û heqaretê em pir dibînin. Hîna jî dibînin. Ya ümîd boy aşîtiyê çû go bira artıq bariş hebe bira kes kes xwina xwina kes nerije erdê. Dilê me aciz dilê me dernakeve. Ez wer me Xwedê heq wî heq ke. Xwedê heq wî heq ke. Ew ê pê re çûne. Ew hevalê wî, ew hogirê wî, ew giş di unîversîte xwendin, gimedî mezin bû, giş genc bû. Xwedê heqê wan jî heq ke. Dilê wan dayika çiqas şewitiye, ew ê sebebî kir dilê wan jî wexa bişewite, dilê diyê wan jî wexa bişewite. Em çi bêjin te wek dinê. Willa ogilê dilê ne yanî Xwedê heqa heq bike. Yanî gava heq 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 bûna wê çaxê agirê dilê me înşallah sax be. Yanî ma însanê çûne wê derê giştik Xwedê heqê wan siwab ke. Heqsizekî heqsizîkî pir mezin bû yanî ma însanan kişt. Gava dij bû kes niyetek xirab neçû wê derê. Yanî Xwedê heqê wan siwal bike ji wan. Em dibên bes e bira da helkê heta niha gîryanê dayik gîryane bira tu ji bira nekir. Em bêjin çi da? Sana böyle bir şey. Dêjim kî ta dî me bav me negirin, ta biray me nemirin. Îşa tawiya me rind dibe gelê Kurd rind dibe. Dewleta me dibe înşallah. Em kurmancî qize dikin her cî de rehet. Îşte wer.